Yani wek siyasetvanekî Kurd, Êzdî. Hûn çawa karin vê şîrove bikin, ev nêzîkatiyê wiha hûn çawa dibînin? Niha ez jî serî de hemû temaşevanan silav dikim û beriya hemû tiştî hemû kesên ku doza azadiyê de bi taybetî yê nehê meha yekê 2013 li Parîsê hatin qetilkirin bi awakî gelek wehşiyane, bêbext û bi pir dişibiya qirkirin û qatliyamên li ser gelê Kurdistanê bi taybetî yê Êzdiyê derbas bûnê. Ez wana bi bîr tînim û li hemû bûyerê ku li nava Kurdistanê de ser Êzdiya û gelê Kurd tevayî bi neheqî û şaşî çêbûne û di wê dawê de dozê de canê xwe dane berî hemû tiştî wana bi bîr tînim û li ber wan bejna xwe ditewînim di rêya wan rastiya wan de. Her tişt ser koka xwe çêbûye dîrokê de. Ez dixwazim tenê di serî de tiştekî bipirsim. Pirsa min ev e, Firîq Paşa wextê ku qirkirin li ser Şengalê derbas dikir, li Êzdiyê herêma Başûrê Kurdistanê qetlîam dikirin, me baş zanibû zelamê Osmaniyan e. Yê dewletê Osmaniya bûn. Rast. Mîrê Kora, Mîrê Soran dibêjin jê re. Wextê li Rewandizê rabû heta Dêrebûnê şer bi Êzdiya re kir, qetlîamê Êzdiya bi sedhezara basê ku hatine qirkirin, kuştin. Meriv dizanibû vaya jî direkt hevkarê Derya Elî Begê. Belê, hevkarê dewletê Osmanliya bûn. Belê. Ji Çeya Hesen Begê, Geliya Elî Begê, Deşta Herîrê heta here herêma Şeqlawayê derbasî Hewlêrê bibe, cîwarê Pîr û Ocaxê Dêzdiyan e. He Pîr Zîn li wê derê ye, Pîr Dawid wê dê ye, Pîr Haşa li wê derê ye, Pîr Mem xwe yê Selhedîn bi xwe ye, Pîr Hesin bi xwe li Deşta Libnanê bû, Libnanê heta rast e. Eve rastiya Başûr e û hebûna Êzdiya ye. Me diza em vêga dîrok jî şahid e û hemû gelê Kurdî bi aqil û fêm têgihîştî û Êzdî zanin ew fermana li ser rûyê destê siyasetê dewletê Osmanliya çêbûn. Hevkarê di wa bûn. Ege eslê xwe çi dibin bila bin. Lê hevkariya siyasetê dewletê Osmanliya dikir. Bi vî rengê bi ser Êzdiya de hatibûn û Êzdî bûye awayê qetlîamê de derbas bû. Taybetî Başûr. Li Bakur, Rojhilat, Rojava hemen tişt derbas bûye. Ew mijar ne mimkun e îro em karibin serê zêde fire vekin. Lê belê ez tenê vê pirsê dibêjim. Baş e êrîşa 2007 li ser Şêxan li Qesra Mîr xwe em jî piştre demeke kurt e gihaştin wê derê. Dema ew qetlîam xwestin bikin, ew cîwar sotin. Li ser mîrê Êzdiyan. Li cîwarên Êzdiya sotin. Sê roja di bin ablûqayê de hiştin û neheqî û heqaretên mezin li baweriya Êzdiyatiyê kirin. Kî çiqas lêkolîn kir û hesab ji va kesa hate pirsînan na. Ev e yek. Ê di dua. Êzdiya bala xwe dayê ku neheqîk mezin li wa dibe, gelek xortên Êzdiya ji nava hizbên siyasî wê derê veqetiyan hatin. Heta zanîngeha jî berdan wan. Yanî li li hemû devera. Zanîngehê wan. Ez vê jî dipirsim ji wan rayedarê ku xwestin va tişta ê bikin hene, girêdayê kî bûn, girêdayê kî ne? Fethullah Gulen li wê derê çi dike? Tarîqata ya Nexşîbendî li wê derê meşhûr e, meşrû e an ola Êzdatiyê? Bila vê lêkolîn çêbibe Berlîn. Tarîqata ya Nexşîbendiyê girêdayê hikûmeta partiya AKP ye, Fethullah Gulen e. Siyaseta dewleta Tirk e dewra Osmanliya, dewra Mahmûdê Diduya ye ku qir û qetlîama hemû Êzdatiyê kiriye û yê dinê ku li pey hatine heta dewleta Tirk ava jî kirine wê demê kokê Kurdên Êzdî li Bakur, Rojava û Başûr qir qelandin. Ew siyaseta niho bi navê Nexşîbendîtiyê û girêdana bi Fethullah Gulen û AKP'ê re ye. Baş e ewana îro em bêjin 20 û çend sal çêbû, 20 û salek di do çêbû, ez bawerim 22 sal e herêma Başûrê Kurdistanê ji leşkerê dewletên dagirker hatiye pakkirin. Taybetî herêma ku em dizanin heger Mûsil û Şengal û û Kerkûkê neketine bin zeftê lê belê piran nîvî nîvî zêdetir desthilatdariya hikûmeta Herêmê Kurdistan girêdayî wan. Baş e me bas kir çima roja 14 Sibatê êrişiye ser. Qesra mîrê min bû û ser şêxan bû. Çima? Kê û ji meqerê kî sîle hatin? Bira ev pirs bin. 14 Sibatê bû. Erê 14 Sibatê bû. 14 Sibatê rozeke rojeke bi nîşan e. Tabii, nasıl? Ji ber wê ya dinê ji bo ku êzdî bibihtin an jî zû derê hemen piştî hingê re ne demeke dirêj rabûn berê wan dane ofîseke Şamê zêdeyî 100,000 êzdî kete riyê çûnû hatina Şamê xwe qeyd dike ji bo derkeve derveyî welatî. Ev rastiya wê bû. Yê sisiya heftê Nîsana 2007 Lê wexta ev tişt hemû vale derketin û bi ser neketin heftê Nîsanê kî duayê duayê careke dianî rojevê? Çima duayê wî rengî darînin ku bibe hitkeke mezin û bibe eweke heqareteke mezin ku bi wî rengî duayê bê qetilkirin, duayê bê qetilkirin. Çima? Kê sebeb bû? Heger melayê Akirê fetuhata bide bêje qedira qedira ewka qetla Êzidiya helal e û xisûsî jî bêjin pêşmerge ji Akirê hatine Êzidî rabin îsyanê. Ji ber ku wextê şêxan nehiştin yek Êzidî li di gundê dorûberê ne ne li Êsyayê û ne jî li dorûberê nehiştin kesek were bikeve nava şêxan. Lê belê yekî ne ji xwe re ji kuyê derê bûwe bira bûwe Hemî dihatin ketin nava şêxan ê ku ne êzdî bûne. Belê. Hewar dikirin digotin dizan 200 heb êzdî hatine qetilkirin. Niha ev rastiya hanêkê divê bêne fêmkirinê. Yê dide ya bi vê de jî ewa xwe hêza xwe zeft nekin. 26 kes otobozê de qetil kirin kê çiqasî pirsê kî sebeb e? Em wek civaka êzdiya zanin kê da kirin, kê da qetil kirin. Û ew zihniyetê wê siyasetê ê kî bû girêdayê kî bû? Belê. Kê çima di 14 Sibatê de li Îmraliyê jar dane Rêberê Partiya Karkerê Kurdistan Rêber Abdullah Öcalan? Çima eynî wextî de li çiyayê Yek İngiliz li herêma parastina medya gereke neh deh zilamê Rêberiya Partiya Karkerê Kurdistan de bihatina qetilkirin û panîk çêbûwa? Ha, ew zihniyetê kî bû çima wisa dikirin? Çima rayedarên pêşmerga, ez ê navê wê jî karim bibêjim, hat di roja li Nehdarê sekinî heta ka çi dibe çi nabe, êzdiya pêkin pezna qurba, peska qurbanê anîna. Belê. Ya dinê çima îro civaka êzdiya Bana 14 Tebaxê 2007 Roja 14 Tebaxê Şengalê ji xwe ew ya paşîn bû. Erê ew qatliyama mezin bû 300 kes hatiye kuştin, dora 700 800 kesî birîndar e hinek hê jî laşê wan nehatiye xuyakirin. Ev hêz kî ne? Wek wê bi deha qatliyam li herêma Hewlêr û Mexmûr û wa jî çêbûn wê rêzê de. Ev kî ne? Ev senarîstê van kê ne? Em dibêjin ger em bikevin bin bandora hêzên dewletên dagirker wek dewleta Tirk ku îro bi navê dînê Îslamê Tirkîtiyê ser dinyayê dixwaze di Rojhilata Navîn de hakim bike wek berê çawa digot Îslamê cîhanê hemî bi yek bin, Tirkiyê dinyayê hemî bi yek bin eynî siyasetê îro li ser Başûr dimeşîne. Li hemberî vê çima rayedarê hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemû rayedarên siyasetên Kurdistanê kongreyeke netewî li dar naxin ku va pirsgirêka em çareser bibin. Çima civaka Êzdiya nikare partiyeke siyasî li gorî civaka xwe ava bike û mafekî wê derkeve pêş 800,000 Êzdî li Başûrê Kurdistanê jiyan dikin. Çima wextê 1992 û vir de, di notî û vir de Êzdî li Kurdistana Başûr nehatibûn Ewropa, lê piştî Kurdistan ava bûye, çima 50,000 ciwanên Êzdiya tên Ewropa, çima însanê me yê serwer nikarin li Başûrê Kurdistanê xwe bidin jiyankirin ser rastî? Ka cîwarê dora Lalişa Nûranî destê kî de ye ew erd? Kê daye koçerê zêdka? Çima şikeftendû û şêxisiniya hatine ketine? Ev bêjim ez bikarim bi seda van heger tu îro Şengalê birçî bihêlî, tu bînî bêxî nava Duhok tu nikaribî metamekî ji Şengaliya re bidî vekirin, ji Êzdiya re be vekirin. Çima tu êrîşê dikê ku sebeb heta tu wê zemînê hazir dikî yan jî kê vî zemînê hazir kiriye ku heta êrîşê ser mal û cîwarên êgo ciyê ku ji xwe re kirin wekî dikanên vekirine ew jî neyê xwarinê. Destkuja Êzdiya wekî li Duhokê wekî Duhok do bû Duhoka Dasiniya bû wekî do bû di bin hakimiyeta mîra mîrekatiya Êzdiya de bû kalikê mîr bi xwe baş zane di bin hakimiyeta wa de bû lê îro çima destkujê Êzdiya yan jî xwarinek Êzdiya li wê derê nayê xwarin. Ê baba wextê ev be Êzdiyê çawa li Kurdistanê jiyan bikin? Wekî mîrê me jî kerem kiribû. Yanî niha ev dibe sebebê çi? Heger ez Kurd bim, ez Kurdên Êzdî, Kurdên Sunnî, Kurdên Elewî, yê Kakeyî, yê Şebek, yê Ehlî Heq, yê Şêxanbegî û yê Zerdeşt û her çi dîn û mezhebê dinyayê dibim re bin. Wexta ez girêdayê netewê bim û hurmet û rûmeta min ji vê civakê, ji ol û mezhebê di wan re hebe, divê ez çi firq û meylekê nekim wek berpirsiyarekî wan bim. An jî hikûmeteke wan bim. Ev rastiyekî hanê divê tev derên zelaliyê. Divê di serî de. Ji bo ji bo vê qîzka 11 salî Sîmon Dawud yanî tu bêje ka komploke çêbûye yanî ev kesê Fetulehî ne ecêbe gelo wisa çêbûye yanî min xwazin nekî wêyo bikin ev çima wisa çêdibê çima heta niha destê mîrê me mal û komelên êzdiya bi giştî ev destê wan li jor maye ti bersiv nayê dayînê rast e ji te ev tiştê te digot tabî tu di şûn de vegerê yanî ev kesên dagirkerê ser Kurdistanê û nêzîkatiyê ji bo êzdiya ji ber ku dixwaz çima çiqa tifaqa êzdiya çêdibê dijmin dixwaze tifaqa ya Kurda dibêjim Dixwaze tifaqê wisa di nava Kurdan xera bike lewma jî êrîşê Êzdiya dike. Ew jî bêtifaqiya Êzdiya gerek em bibêjim rastî. Bawer bike niha ê pergala Êzdatiyê civaka Êzdiya belav kirine kesên dewletên dijminê miletê gelê Kurd û ê ku hevkarê wan e di Kurdistanê de bûn. Belê. Îro dema em ji bona netewa Kurdistanê ji bo azadiya gelê Kurd tekoşînekê didin dibê Qestela Cindo bibe mînakeke giring. Belê. Qestela Cindo do bû ji hêla hinek çeteyan ve hate dorpêçkirin. Çi gotin jê re? Got gereke hûn bisilman bibin em ê hêca we qebûl bikin heger ne em ê we hemiya bikujin. Ama heger ji yekîneyê parastina gel nebana weke hêzên ku berê çawa qetlîam li Kurdistanê kirin cîwarê me kirin ê ew tişt bikirana. Ev zêhniyet ê beriya niha me bas kir yê wan e. Evana Di bin navê dînê îslamê de senteza îslam di xizmeta tirkîtiyê de. Di bin navê dînê îslamê ê sunîtiyê de îslam di xizmeta sulte û desthilatdariya wan de ya saltanatê wa de dixwazin bi kar bînin û vê fitne û fesadiyê dibin dixine cîwarê Kurdistana Başûr. Ez bi vî awayî bang dikim hemû kesên me yê Başûrê Kurdistanê ê dilsoz, ê welatperwer, ê demokrat û pêşverû û yekîtiya netewî dixwazin, ger hêza desthilatdariya hikûmeta Herêmê Kurdistanê qewet û hêza wê negihîjê, li alternatîfî wî ne li dijê wê lê li alternatîfê bikaribin hêzeke xwe ya navxweyî wekhev dîsa li gorî sazî û dezgehê birêvebirina kar û xebatên hikûmetê Herêmê Kurdistanê lê êdî ev derkeve pêş. Wekî Fethullah Gulen bin navê dîn de here bi dehên ciya heta unîversîte çêke, zanengeha çêke, rabe ilm û fikir û ramanên îslamiya, rastiya îslamiyê li gorî desthilatdariya paşeroja dewleta Tirkiyeyê were Tûraniya ku were vî awayî bi kar bîne, divê li hemberî wê destûrek bê dayîn partiyeke Azadîxwaz, yekîtiya netewîxwaz yeke siyasetê karibe bimeşîne, ji bo van pirsgirêkên navê Kurdistanê nehêlin hevxwest binpê bibin û bêne veşartin, divê ev hêz jî karibe tevgerekê çêke. Em bi xwe bi Doktor Îmad re em çûne em çûne Hewlerê. 2000 û salê 2007 bû. Me xwest partiyeke azadî û demokrasiya civaka Êzdiya li Başûrê Kurdistan jî çêkin. Em û KK'yê wan bi hev re bin. Lê hê jî bernameca me di parlamentoyê de an jî di qanûn de derbas nebûye. Lê çima bernameca Partî Yekgirtûyî Îslamî Kurdistan dikare derbas bibe? Ê niha ev dibe sebebê çi? Dibe sebebek Baweriya Kurdên Êzdî li Başûr namîne direvin têne Ewropa. Ev dibe sebebek Kurdên Êzdî diçin berê xwe dine paytextê yê Iraqê li gel dewletê Malikî an jî ê dewletên din ê hîviya xwe dibînin. Sebebê vê çi ye? Ev şaşî û nêzîkbûnên ku dijmin dixwaze bide meşandin, em jî jê re hinekî ew dikin, jê re xwe rehet dibînin yan jî em bêjin ev vê derbarê de tişt nabe ji ber ku minfîetê xwe yê ez serokê eşîra nizam kîja eşîrê me ez navê ti eşîre nabêjim basî xeberê. Ji bo faydeyê xwe ez dengê xwe nakim û ez eynî wextê de rayedar im. Loma jî ev ziratê pêşiya me. Eynî wextê de jî rayedar im. Wextê ez rayedar bim, berpirsyar bim, zilamên eşîra min e li dervayî welat heyî hemî ji têrî ê vegerin werine Kurdistanê, lê ê Dêrebûnê, ê Xankê û Şaryayê birevin werine Ewropa. Ê baş e 22 sal e Kurdistan ketiye destê te. Çima Êzdî jê direvin? Çima cîwarê milkên Êzdiya ji ber ku li wan nehatiye vegerandin, nehatiye zivirandin? Mabû şêxan. Wekî em dizanin nîvê şêxan niha bû ketî destê Kurdên Sunnî. Ne hîbe kirin bi wê êrişê û şûnde. Bi pereyê zêde gotin ha ji we re gundê we xaniyê we yê cayê 30 hezarî ha ji we re şêstî. Ji bo çi? Ji bo bajar ji destê Êzdiya derê. Ê şûna ku tu rabî welayetekî bidî Êzdiya. Waliyekî çêkî li wê derê. Heqê Êzdiya li wê derê waliyek hebe, qaymeqam hebin. Li Şengal walî hebin, qaymeqam hebin. Wextê walî û qaymeqamê dewletê girêdayî hebin wek wek muxtariyetekê ku te da wan, wekî mîrê min jî kerem kir, me di heyata xwe de wek civaka Êzdiya li Kurdistanê xiyanet nekir. Çend şexs tê de ne tê de. Ew jî heta nebûne hevkarê dijmin xiyanet nekirine. Rast e, eger tu bala xwe bidî li Bakurê Kurdistan Tirkiyê jî 9000 qurucî heye. Bes yekî êzî nav wan tune ye. Tu biherî Başûr Iraqê tu binêrî, bi giştî nizam çawa çêdibe, kê de ez te bi xwe îşte rehma Xwedê lê jî bê ew qeymeqamê me yê Şêxan jî em lê Xwedê kir xwe întihar kir. Rehma Xwedê em ser navê xebatkarê Çira Çivî jî malbata wî bire serê gelê Kurd sax bê, malbata wî sax bê. Yanî ev ez dibêjim ewa wî ku bi xwe şexsiyeta xwe întihar jî kiriye, Di vir de şubhakî hêzîya çêdibî. Yanî ew wê dide gelo çima xwe întihar kiriye ev hemû pirsgirêk cih xwe girêdayî ne. Belê. Yanî ez wê min xwest ez vê bibêjim niha di Kurdistana Iraqê de em tev êzdî bawer bik belkî wexta dema Kurdistan hat xelasiyê me weka şahiyekî cejna êzdî çarşema sor pîroz kir. Em kêfxweş bûn. Lê dema tu bala xwe bidiyê Di Bakur di Iraqê de niha dibêjim Kurdistana otonom de ya federal de di wê dê de gul û gazinê êzdiya çê dibin. Gereka hikûmet jî kê ser ez dibêjim kesê serkar jî kê vê gazina me cid ber çav bigirin û her wiha jî ser jî bisekinin. Di vê de mafê olên êz dibêjim êzdî ne Suryanî ne Kildanî ne ez dibêjim misilman Elawî ne bi giştî yani li gor mîrekî êzdiya ev qa parast ez dibêjim ev nirxên olî wekî hev tên parastinê li gor te. Xwedê bira ezîz em dê ewil baka mewzûyê diyanetî û mala Şîxadî çû ta del me nîne. La li Şah Nûranî û ew çû ta del me nîne. Ema bi nisbet van qîska lazim e qanûnek bête danan li Berlemanê Iraqê û ew qewetekê ev qîske bête betalkirin. Heke nebêne betalkirin jinê mêr wê çin û kêjik wê çin û qîzik wê çin û filan. Eva em niqayîn ewa bikin. Ema bo Lalişê Lalişa Nûranî çû ta del me nîne. Em înê dixwe ke çû ta del Kurdistanê li me nîne. Ew ê tên îdanên me, ew ê tên me elaqatên me dikin û xwe. Ez dê bêjim te yê ya cina ya qeymeqamê hatê kuştin qeymeqamê bi destê xwe wa xwe kuştî. Ez nikarim bêjim ez çû ta mêr Kurdistanê bikim. Berî hingî bi deh roja min telefon bo bo qeymeqamê Şêxar kiriye Heso Nermo min gotê Heso Almanya bû min gotê Heso tu her neqil tê tu telefonê min te bo çi telefon min negotiya got Ebû Saîd Tehsîn me got ez î gêj im min gotê bo çi tu gêj î got gêjke ku keftiye di guhê min de hesrat bim deng wê jê te ez çim dengê wê te ez çi istirahetê nakim. Vêca ji ber vê kê min gotê îlaca tixtora ku ez çima nik tixtora wesê tixtora bes çi îlaca min nîne û piştî hingî wextê çû îş çû Iraqê xwe kuştiye bi destê xwe xwe kuştiye çû em niqayên çû şikar jê bibeyn çû eleqeta ne Kurdistane dewleta Kurdistanê tê de heye ez niqayên Em jî bê tabi yani bêje xwe intihar kir çima intihariya wî yani keş xwe şê xwe intihar nakî. Mirovê dûn mewcûd bûn heresê dûn mewcûd bûn berêngî em destê xwe diya Viya xwe xwe ew ketin ciryanê karebê viya xwe kujit zebt kiribûn nêlabûn. Ew bi xwe ya Heso em qet nikarim ez bêjim. Min ewa te bi şekir birî. Pirsa me ne ser Heso min rama xwe dê lê bê. Pirsa me got weka mînak me dida yanî ol di Iraqê de hat bala xwe bidiyê Unîversîteyê Zanîngehê Iraqê de heval basa Fethullahîyan kir mesela bi deha xortên êzdiya derxistin jê. Tirê Mûsilê, Tirê beşa şiqê Kurdistanê. Hê dûr de destkujî êzdiyan nayên xwarinê. Çê şêxan xebata bi şêkîn bi tirê şê tirê şiqê ez bêjim herema tibê sax wan dûr de karmendên Kurdên Misilman roja wan 25 bê ya Kurdên Êzdî 15 ya. Yani ez bêjim vê dê de em ji weka wan xwedî wê herdê wê mafî wê Kurdistanê ne divê mafê Êzdiya ji weka Kurday Sunî êdî jî bê parastinê. Em dê rastî bêjin me tiştê tadal Kurda me ket çî tişta Û tiştê ew nekin xelk çî bêjit belkî siyasete dê xelk bi xwe bêjitin. Ez ke mîrê lazim e serahet û heqîqet bizanim çî te'de li êzdiya bû ez vê bêjim. bibêjim. Tiştê te edal nebûye û çênebe çê nabit ez ez bêjim wala Kurda ho kiriye ho kiriye. Ne Kurda min a. Mesela. Çend kes çê dibin. Mesela ne Heso Nermo her kesekî bêjit welay Kurda filan çi eleqe da ne. Ew kuştina li Mûsil çê çêbû çi eleqe da Kurda tê de nebûye. Na em nabêjin rast e. Ew 27 Kurda başû bazana kuştina ez berî dikim ê Kurda ev zanim ne Kurd in hindekî Miqerrib bûn, şahidekî hatin, qaîde bûn, ewan ew mirova kuştin, çi eleqeta êzdiya ya kurda pê de nîne. Em ne li vê mewzû ne ya ne ew ya kuştina kurd in û ne ya Heso ne Nermo çi eleqeta kurda tê de nîne û ez emîn im ez zanim. Bes tiştê em me dibitin Ji vê mewzûya qîskê eva eva hat hewa îsala eva du sala deh kîjê kîjke jinê mêr wê çoyîn kîjkê te kîjkê te deh salî 11 salî wê çoyîn 16 salî 20 salî 30 salî heta kengî eva demînitin. Eva me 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 dibêtin tadil tadil me got heke ev tişta qanûnek nê danan û ew negot eva neya dimaykê ya. Ava ço zivirteva ne zivirteva ew ço bes bes vê te qanûneke li nav Kurdistanê bide danan hedekî bide te wan mirovan mirovê wan şola dikin. Heke ço hed nebit û ço qanûn nebit em niqayê Kurdistanê bijîn. Belê niha zanê ji bo vê qîskê qanûnekî UNIS heye UNESCO. Ê ez bêjim ê gol ser hemû dewleta niha qanûnê UNESCO di pêşiya ê dewletê de ne. Eger di Kurdistanê de qanûnekî wisa zagonekî were avakirinê Ji bo tiştê bûyerên wiha ku çê bibin dîrekman ew zagon ew qanûn mudahale dike pêşiya wê digire ev tişt dubare nabin. Ê ev jî tebî ji çi tê ji tifaqê navxweyê tê ji berpirsyariyekî herêmê tê. Divê ew bikin. Jina jineke êkî bisilman êkî bisilman bit 20 sal e hukmê wê ye. Min gote cenabê serokê û heke jineke êzdî Êkî misilman bet rasten dê çin mehkemê de dê rojê de hukmî de nê û xwe rojekê hebs nabite. Ha çima êzdî Ev ferqa tefrîqeke mezin e yani. Boçî misilman dê hukm 20 sal ew qebûl nakin. Û min got boçî dê êzdî jina wî dê te bin û piçûkê dê dê ixtîm bînin û dê çi ew ketin. Em bine me divêt qanûnek bête ya edalet û heqî. Em telebê ji Kurdistanê dikin, em Kurd în, em înkara Kurdiyatiya xwe nakin, em xiyaneta li te Kurdistanê nakin. Me divêtin Kurdistan bi dilekî paqij em di Kurdistanê de bijîn. Em ê emîn bîn ji heyata xwe. Em ne emîn in Êzdî. Ez sed carî bêjime Êzdî gelî ciwan mêra te emîn bi dibêjin ma dûnê kî jina filanî we bide, dûnê kî jina filanî. Ez nizanim kî jin min ji belkî biçin. Ez nikarim ez zimanê xelkê bikim. Ema min divêtin sibê hemû tişt em li gel Êzdiya tiştekî qanûnek bête danan da em qayên Rûspiyatî gel miletê Êzdiya baxivîn. Niha mîrê min niha ew bêguman fikr û xewonekî meteb giştî civaka Êzdiya niha tu binêre bi sedhezara Kurdên Êzdî li Ewropa jiyan kin. Niha yek jê we bi xwe mînak em van didin di cotmeha 2012 de 17 û 18 mehê û li Diyarbekirê Amedê bi xwe hazir bûn. Di wê dê de ew jî kêşta birêz Ahmet Turk em silavê xwe jê re dişînin derket pêşberî kamuoyî. Yanî ya ya dinyayê teva jî lê birûna xwe li ser navê îslametiyê ji civaka Kurdên Êzdî jî xweşt. Wa tu jî tu bi xwe jî hûn hazir bûn. Di wê dê de hetanî konferansekî navnetewiya Êzdiya çêdibû. Bi nere di wê dê de ew helwesta weke Mîrê Êzdî hat xuyakirinê ku konferansekî wisa di nav Kurda hemû jî li Bexdayê jî li li Silêmanî Hewlêrê jî çêbibî, Kerkûk çêbibî. Yanî di vê dê de ew tiştê ku rû didin, Tiştê pîroz wiha got çûn dilê Êzidîya ji xwe re dikirin. Di wê konferansê hat diyarkirin ku Êzidî ku pê ki di neqaba vir welat çêbe Êzidî vekirin ser axa xwe carê de. Yanî hêviyê me Êzidîya teva bi giştî ew in ku em di vê dê de kesê ku hatina derveyê welat jî vegerin ser wê xaka Kurdistanê ji ser xaka xwe kêleka Lalişa Nûranî. Lê eger di vî zirûvê wiha de ku em niha kin bas qîza 11 salî bê revandinê û tişê we anî ser ziman û hê jî kê mela û seydayên îslamî derkevin serê camî heqaretê li Êzidîya bikin, Em ê nikaribin di bin van şerd û sirûvan niha vegerin vî welatî. Yanî tabî ew hêviyekî me wê de niha min xwest ez vê pirsê ji we bikim. Yek bilê kerem ke kerem ke ji min. Bira Ezîz em li Diyarbekir muhtemelekî gelekî taze bû, gelekî qewet bû, camê îhtîrameke geleke baş bû me kirin û camê Ehmed Tirk û Evdela û hemû eyêt mesûlêt wan em bêjin mesûl Hema camê îhtiram kir û kurdê wê de ji hemû îhtirama me kir û di wî wextî de şik Ehmed Tirk li tenişta min rûniştî bû min got gelê miletê kurdê bisilman. Hûn hemû dibêjin Êzidî eslê me ne. Erê çêdibit hûn Êzidî eslê we ne hûn siz bi tadê li Êzidiya bikin û jinê Êzidiya bibin. Ma çêdibitin. Ev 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 tiştekî neheqiyeke mezin e. Rast e cihê xwe de yî. Û me eynet bû piştî ez bi sifir bûma ve ez hatime ez ma ez ji Diyarbekir hatime Elmanya. Min gote cemaetê min got înşellah ez bibîne ve em dê telebê Ji cinabê Mesûd Barzanî û Nêçîrvan çi ku ma îmkaniyat nînin, em dê teleb bikin ji cinabê Serok Barzanî û ji Reîsê Hikûmetê Nêçîrvan Barzanî em mutemerekî çêkeyn bo êziya daxilê Erbîl de. Û bel ev fikre wan ning me hebû. Bicî ev muşkile kevte bê me em nizanin ne dê di maykê çi lê din. Ev muşkile we kevte. Heke fikirim bû ez çima Iraqê. Min got be cemaetê bîn em dê telebê kenî ji navê serokî û em muhterema kirê êzdiya ji hemû dewleta ji yêt Iraqê, Sûriya, Tirkiya, Almanya, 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 Ermeniya, Corciya, Rûsya heta dewletêt Amerîka hem çî erdê êzdî lê bin me divêt li vî muhtemerê hazir bin. Eva eyneta me bû û înşellah şikeke nokeşik ev wez'ê qîskê xilas bit û û qerarek bête da bo êzdiya û bo fela çi got êzdî û fela her du tade wel her du ka çi miletê dikê noker dikirin. Bi cem me divêt qerarek bête da ne bo bes bo êzdiya bo êzdiya û bo fela bo hemû ka tadel tadel li êzdiya we heye tadel wa li fela heye fela newêrin belengaza biaxivin em diwêrîn biaxivin fela newêrin biaxivin şik. Rast e. Ji ber vê yekê em hêviya ji wan dikeyn. Ne em. Dubare bin neqewimin. Yanî divê êzdî çi bikin? Hem ne li başûr Iraqê, li bakur bigire Rojavayê Kurdistan, Ewropaya pirsgirêkê wiha tê serê me. Yanî divê êzdî vê gavê şûnda çi bikin karibin yek pêşevan tişta bigirin, di do karibin bi gelekî wiha ku tişta dubare nebe ca li ser me civaka êzdiya. Yanî hûn çawa difikirin divê ji vê gavê şûnda çorê kirinê? Ez bêm berî giştî gerek êzdî ê Sûriyê, ê Tirkiyê, ê Iraqê gişt tifaqekê bikin. Van tiştan ana Mîrî min jî got, wek Ustad Tedî got, gelek car çêdibûne û hîn jî dewam dikin van tiştana çêdibin. Bi rastî jî tedî em êzdî îro em berê belkî sê milyon êzdî hebûn. Em îro li dinyayê milyon û nîvek êzdî mane li bütünê dinyayê. Destê me yî timî awa bûye, em dibên xwe do tehde û neheqî li me neyê. Yanî me tehde û neheqî tu zerar li kesî nekiriye. Zemanekî ez zar bûm bavê xwe apê xwe re em diçûn Amedê, em diçûn bazar mazarê xwe dikirin. Em diçûn dikanê fila. Cemîl bû, Ehmo Somo bû, wana bûn. Em çûn dikanê wan me ji tirsa re me bazarê xwe dikirin û em diçûn malê. Me bi dizî bû, dînî me bi dizî bû. Me navê gundê xwe nêrî bigota. Ji xwe gelek car êzdiya anîye ziman ser van te'dû neqiya. Îja kîn bi me êzdiya re tune ye bi rastî. Piştî yana te got sala 2012 de birêz Ehmed Turk û Ew konferans çê kirin û heyeta Amedê heyeta Ruhanî dawet kir, mîrê me dawet kirin û rastî ez jî gerek biçûma ji ber nexweşiyekî neçûm. Gelekî kêfa me êzdî dinyayê giştî kêfa me gelekî hat ew xeberdana wî ew ewa wî. Yanî dilê me xweş bû. Rabû got Ehmed Turkê were nîn bû şeva nîn bor. 22 meha 12 piştgiriya Çira TV. 3000 êzdî ji bo Ehmed birayê Ehmed Türk silavê min jê re ne. Heta mîrê min jî got tu xwazde nin goxte were bire were nanekî min jî bixwe. Mîr jî telefonî min kir evay telefonî min kir got Ehmed Türkek hatibe were kurê min got were min jî bibe. Ez jî bêm. Rabû Ehmed Türk na tema ca di jî em çûn xweş derbas bû. Ji tenduristiya xwe ne baş bû silavê xwe şandibûn. Heta wî bata cem mam Celal jî bi rastî nekî ji tenduristiya xwe ne baş bû lewma nehat. Belê. Yanî kêfa me êzdiya gelekî bi rastî hat. Îca wek ana me got em îro sed û nêzîka 120000 êzdî em li Elmanya tenê ne. Êzdî li Kanada, li Hollanda, li Amerîka jî tedî hene. Gerek em jî tifaqekê bikin ser van tiştana û van tiştana car din nebin. Em ewlî bi van serokê Kurdan re xeber bidin û gava hevî qanûnek derxistin, derxist dernexistin gerek em Ewropa bi van tiştan bihisînin. Em Amerîka pê bihistînin, em dinya însan heqrayî pê bihistînin, em jî li heqê xwe bipirsin û van tişta car di çê nebin, car di rica me ji van serokê Kurda hene, birahaya wan ji van tişta hene, em gelekî bi van tişta diêşin û şêx û pîrê me pê diêşin, pêşîmamê me diêşin, mîrê me pê diêşin, em giş jî pê rehesiz dibin û ev gelek zora me dare bi rastî. Belê, apê Şemo çawa difikirî vê meselê, çawa şîrove dikê? Rastî berî her tiştî ev keçik Yanî em hêvî dikin di wextekî qut de teslîmî mîrê me be. Teslîmî heyeta ruhanî be ev keçik. Yanî em naxwazin li ti derê jî ew bibe. Eger bawerî çênebe teslîmî dê bavê jî bikin gerek teslîmî heyeta ruhanî bibe. Yanî bi çi rengî dibe bira be ev qîz gere vegere. Ev qîz venegere yanî zû zû bi rastî jî baweriya me nayê. Yanî em hew yanî em hew jî kesê ku kesê ku bêjim dibê êzdî gula me ne, êzdî neteva me ne, êzdî xwe yê vê erdê ne. Yanî ev neheqiya hew ku li me bibin û wiha berdewam bin û henda bibin hew baweriya me tê. Yanî her kes jî vî tiştî zanîbe yanî. Belê em dibêjin gerek e şûnde vek dewrî mîrê me bibe. Gerek teslîmî mîrê me be. Yanî mîrê me jî bi rengekî wisa delal yanî bi hêvî bi reca bi ji hemû kesî yanî her kes di hindava xwe de yanî vê keçikê gere karibin dest deyne serê gere vegerînin. Belê. Û kesê kesê ku destê vî îsanî jî gîre yanî ev îsan Em xwe nabêjin misilman e. Çimkî însanekî misilman ranabe vî karî nake. Yanî vî karî ev karê ku însanê ku rabe qîzeke 11 salî birevîne ev kes ew kesê destê wî bigire gere yanî hikûmeta herêmê gere bersiva wan kesa bide. Bilê. Yanî îro keçikek biriye sibê gundekê xira kin. Yanî wek Til Hizir, Şêva Şêx Hidir, Hevalê Elî jî gelek tişt anîne ziman wek şêxan yanî tiştê ne hatine serê êzdiyan. Ema bersiv nehatiye dan. Gerek ev kes îsanek gavê me re dibe îsanekî dikuje ew îsan dikeve hepsê 20 sala 10 sala ciza dine wî îsanê her kes zane ku ew îsan sûcê xwe dê. Ema ev îsanê ku va tişta dikin Henda dibin belkî yanî cihê wan cihê me jî xweştir e. Rast e rast. Belê. Ez yanî banga min nebe paşê. Belê hevalê Elî çawa difikirê vê meselê? Îşte ji bo ku em karibin bûyerekî wiha ca di dubare nebe yanî gerek êjdî çi bikin? Taybetî her çar parçan. Me basa rewşa derbasbûnê de bi Tirkî an jî bi Ewropî dibêje koalîsyona Qatila yanî qatilên hevkar li ser her çar perçeyê Kurdistanê çavdêriya wan, nêzîkbûna wan, fikr û ramana wan li ser êzdatiyê yek e. Ew hêzên tarî bi yek destekî bi hev re dimeşin. Dîrokê de ev tişt bûye roja me yê îro jî wek teqlîtî hebûdê dikin. Ji ber çi? Êge ew zîhniyeta bi navê dînê îslamê anî xistî nava Kurdistanê, xistî nava Kurda, Kurdên Sunî, divê ev tişt bi hev û di re bê şîrovekirin û beralîkirin. Yekî Ereb, yekî Tirk, yekî Fars an jî yekê din ji miletên din ê dema tê tiştek wisa dike, meriv dizane êdî ne bext navbera mirov de dimîne û ne jî fikar an jî hîvî. Ew bêmiletiyekê din e. Ê dinê dema bi vî awayî didine meşandin em dibêjin yanî îro divê qanûnek derkeve di roj başûrê Kursan de di nava hemû siyaseta Kurdî de bêje hesasiyeta vê civakê gereke bê parastinê ti kes destê xwe dirêjî qîzê wan jinê wan bûkê wan neke. Ha erê elbette em însan in lê em ji rêka însaniyê pêştir tiştekî dinê naxwazin. Em elbette dibêjin qîzek xortek wexta dilê wa davêje hev û dinê dibe ku ew jî mirov e ew jî mirov e ev rastiye ola me ye dibêje tu firq û meyla mirova tune li ba me. Hemû kes ku navê însan e mirov e ew firq û meylê tune. Ê lê belê eger bin navê bin navê parastina dînê îslamê de bin navê îslamî de rabin koka miletê kurd, koka kurd û kurdistaniyê, koka hemû baweriya êzdatiyê ku bi hezarê salayê ked û emek li wan welata we cîwara de ye ku bin wî navî de rabin me hev qas tine bikin, elbette em ê bêjin na, em ne bi kesî re didin ne jî distînin. Ne em bi qîzê xwe dixwazin bidine kesî ne jî bila vêga kes bide me. Çimkî dema ku ev dîn tine bûn, Ev mezheb tune bûn dîsa êzdatî heye, hebûye. Di wî wextî de pirsgirêkeke hawa me nebihîstiye belkî jî tune bû ji xwe ku çima felan qîza ereb yekî kurd re yekî êzdî yekî ji miletekî din re. Çimkî. Piraniya mileta hingê wextê Êzdî bû. Niha Êzdî çima qîzê xwe nane kesî û naxwazin bidine kesî û gere nebin. Ji ber ku Êzdî helin, qeliyan. Ê wexta em refleksa xwe ya parastinê datîne ortê, hinek li gorî mejûkê xwe dibêjin ya ev Êzdî çiqa kevn mane, çiqa paşve mane. Em vê refleksê mecbûr diyar bikin. Ji ber ku berî 200 salî, 300 salî 70% hemû Kurdistanî Êzdî bûn. Heta Êzdî ji xeynî Kurdistanê li welatê dinê jî hebûne. Dîrok çavdêr e, nas e. Ê îro çi dibe? Hejmara me nehatiye milyonek û nîvê. Çima? Ji ber van nêzîkbûn û li aliyekî de yan qetlîamê dike an jî bi xwe diçe talan dike qîzê wî û jinê wî û hemû nirxê wî dibe ji xwe re li alê dinê hemû baweriya wî yan jî bijim elmiyeta wî yan dişawitîne davêje aliyekî yan jî li goriya xwe şîrove dike dibêje ê min e ji xwe neyê kesî ye. Yanî tu ji wa gerî ê bêjin ola êzdayetiyê mezhebekî îslamî ye. Yanî wisa dibêjin. Rast e. Dikevine wê derê heta bi zilm û zordarî, bi çavtirsandin, bi qetlîamê wekî mezhebekî îslamê vê paşê xwestin bidine diyarkirin. Hê jî ê ku ser wî nuqteyê dileyîzin hene. Ha ev zihniyetekî î tarî ye, di bin navê dîn de vî tiştî dide meşandin. Lê ev ne îroyê, ev ne îroyê. Bawer bikin li gorî rastiya dîrokê di salê 630 heta roja îro Emewî bin, Abbasî bin, Osmanlî bin û dewletê niha bin girêdayê wî zihniyetê yê koraye ku kokî Kurdistaniyê milet ew bik qir bikin, ji ortê rakin yan asîmle bikin yan jî wan bikujin yan jî ji dînê wan derin bikin xeta xwe hemî awê çand û kulturê wî baweriyê wî bikin xeta xwe di wê xetê de jî bibine xwediyê wî welatî. Hîn ew siyaset îro Do bi navê dîn heta wî çaxê îro jî bi navê siyasetê eynî tiştî dimeşîn. Heta dewleta Tirk kiriye di beş, beşek daye vê ev bi vî awayî berê Iraqê jî dimeşand. Yanî belkî di milekê de ew dikirin li Rojava jî zêde nedikarîn bigihîne wê wê sawiyê. Dewletê Iraqê ku karibûna ê ne ji dewleta Tirka kêmtir bikira. Dewleta Tirka kitek nehişt. Kitek êzdî li serûbar nehişt. Tevî wî belkî hejmara hezar kesî yan maye yan nemaye di hemû devera Kurdistana ku di bin destê Tirkiyê de ye. Ji ber çi ye? Çi qat dewlet bû hêz û qewet û stabîlîze bû, xurt bû, hewqasî koka kurdayetiyê birî. Wekî koka kurdê êzdayetî be, wekî ziman û kulturê wî ji wê be, wekî baweriya herî ku ev zar û ziman nava wê civakê wî gelî de pêk aniye ew be, ewana ev kok birî. Îro jî çi dike? Îro bi rêxistinê ku gava dinê me basa wan kir, bin navê mezhebê ewê xwe de bi vî awayî desthilat. Milekî bi dewleta Amerîka re CIA re di bin hekimiyetê we de dixebite. Di milekî El Kaîdê çi qas kesên gendegemariye ê xwînmijê mileta û ê ku çete ne ê ku wek eşqiya li serûbarê erdê li Anadolê bigire heta here heta here Afganistanê îro kesa tîne li serê kaniyê. Ewil fişeka ewil li yekî Kurdê Êzdî de li Serêkaniyê. Heta kurek bav bavekî 80 salî jî kir heşt çekê tevlî şer jî kê bûye. Niha ev zihniyetê kî ye? Ew zihniyetê wî şerê li wê dide meşandin. Ew zihniyet hege bi zanîn hege bi nezanîn. Îro belkî xortekî nezan be ez naxwazim ji bo wî tiştek bêjim. Ew kî ye ne kî ye. Heta belkî yekî yanî ne ji rêzê de haya wî ji tiştekî siyasetê dinyayê tune be. Lê zihniyet ew e wekî ew rabe keça 11 salî karibe bibe û veşêre rayedarekî bêje hatiye ser dînê heq. Ê baş e ez dipirsim kîjan dînê heq e ku keçek heta 18 salî nebe here bizewce. Dido heta zaro fame nebe 27 salê wê neqede li gorî qanûnê cezayê wê zar wê hingê ê zilamekî heye na. Li wê wê de tu li qanûnê medenî yê dinyayê hemî de û di wijdan qanûn û irf û edetê êzdatiyê de an jî di îslamê de jî heger keçeke 11 salî bê fam bê raya wê îro di hemû qanûna de ew keçik berpirsyarê wê dêwbavê wê ne. Yanî zarok heta kamil nebin, mezin nebin, ti famekî zaroka heqek tune ku zarok ji ber xwe ve tiştekî xisar jî bike û ew zarok sûcdar bê dîtin. Sûcdar nayê dîtin, nayê sûcdarkirin. Ê li alê dinê tabî ev nêzîkbûnên Rojhilata Navîn bi navê feodalîtê de, bi navê dîn û mezheba de, bi navê şêxantî û begîtiyê va tiştê hanê kê. Ev şaşiyên hanêkê di nava wê civakê de bûne weke tiştekî xwezayî. Di nava bin navê dînê îslamê de bûne weke tiştekî xwezayî. Yanî ji wan werkirî dinya îslam îro milyarek û nîv îslam çêbûye. Ev milyonek însanê êzdî tune. Yekî rabe qîzekê 11 salî hev qazî bê wijdan bibe rabe lê xweyî derkeve bi navê dîn. Here cem kîjan şêxê ê ku wijdana xwe firotî û dînê xwe jî bi pere û malê dinyayê naskirî hene. Di Kurdistan de jî hene, di nava Sûdî Erebistan û derdor de jî hene. Ne ku Xwedê nas dikin û ne jî di rêka dîn û rastiya dîn de ne. Here wê keçika 5 salî jî bê bê êzdî hatiye bibe veşêre heta mezin be bê bindirekin. Ya hev qas jî kor, hev qas jî bêwijdan. İşte ev zîhniyet kê xistiye nava welatê me de. Ew zîhniyetê ku xistine nav ê ku ev berpirsyar in. Ji lewma gavka di min got, heger rayedarê hikûmetê Herêma Kurdistanê nikarin vî tiştî serrast bikin, nikarin tam biparêzin, ez nabêjim di milê ew ê de hîç tiştî nakin, na. Yanî hinek tişta dixwazin belkî, hinek însanî gelek durust jî hene. Ama rabin vê derece. Pirsgirêkê serdestê wan çêdibin. Wextê ku ev pirsgirêk serdestê wan çêdibin, baş e, hingê rêyeke di heye. Çiqas rewşenbîr, xwendevan, kesên êzdiyê dilsoz û dilpak hene. Ji bo ku êzdî neçin nekevine bin ala miletê neyarê miletê me. Neçin neçin hîviya xwe li Bexdayê nebînin. Li cem Malikî an li cem yekî din an cem xwe rayedarên Ehmedî Necad nebînin. Ji bo bira bi rastî bikaribin li welatê xwe de bi awakî biratî wekhev jiyan bikin divê rê bê dayîn di rêxistinî de û û parastinek jî çêbibe. Belê. Divê di vir de eweke parastinê jî derkeve pêş. Parastin çawa ye? Heger îro beriya niha mêrê min jî kerem kir ji not û çara ve ez pê dihisim jinê êzdiya, bûkê êzdiya, qîzê êzdiya têne birinê. Dibin. Baş e çima jina ê êzdî dikare di nava rojekê de biçe cem ciyê zewacê û karê wê çêke û bizewcîne û bibe Selahedîn de cî bide ji bo kes xwe negîne? Çima? Lê çima yekî êzdî nikare qîzeke wan got bir gere fermanê wî rabe ji wî welatê jî terk ke. Te mîr got ez got di mahkemê çavê xwe dîtin hinek tişt. Mîrê me jî kerem got jî ji nêzîk de. Yanî ev çi hal e? Hal milê dide, milê dide nakeve tu wijdanê însanetiyê ku em bêjin îro ku em îro bêjin bê rewayê tê dîtin tam heq e ku qîzeke êzdiya yan jî yeke filayeke bisilmana rabe 11 salî be bide bêde zewcandin. Ev hiç ne rewayê ne layîq e em wek gelê Kurdistanê wek civaka êzdiya em xweyê destpêka medeniyeta mirovahiyê ne. Bav û pêşiyê me xudanên vê civakê rêberên vê miletî îro raya herî rastî û îsanetiyê dide meşandinê. Baş, evel hat vê hat famkirinê ji vê geşûn de bi rastî divê bûyerê wiha ku çê dibin em wek êzdî wek civaka êzdiya divê pêşiya wê were girtinê. Çawa mîrê min jî kerem kir îşte hinekî alîkarî hinekî ew kir. Em ne wekî îşte di nava hemû kesan de kesê baş jî ne baş jî hene. Niha di nav kurda jî kurda jî kê de însanê ku di sala nava karê kurdîtiyê de jî xebat kiribûn îro toqa îxanetê kirina stûyê xwe çûne tu nika şivan bêje îxanet bûne bûne kultêr xwe jî ke ew jî kê heye. Gulen Belê. bi navê dînê Îslamê rabe însana li ortê bajêre bide qetilkirin bi îstîbarata herî gemarî û wê zîhniyetê bixwaze li başûr û bakurê Kurdistanê bi rê ve bibe, divê pêşî li vê bê girtin. Heger neyê girtin ev zincîr girêdayê wê ye. Heger çawa nehê meha yekê 2013 li Parîsê hevala Sakîne Cansiz, hevala Fîdan Dogan, Hevala Leyla Şaylemez ku tê qetilkirin, heger paralelî wê li wê derê ev tiştê gelekî bilhî bêxudatî bê kirin û ser de jî ho hatiye ser dînê heq bê gotin, ez dibêjim ev zincîra hanêkê yanî bi zanîn nezanîn Heta di heman rojê de jî li Moskawê jî çêkirin. Kurdekî êzdî jî kê Kurd avalê Ayas avalê Ayas Asan û Sayan û Sayan ew xwe jî eynî suîqastir çêkir ew jî êzdî bû. Îsanekî me jî têgihiştî. Yanî ev yek zincîr e. Di serê kaniyê de qîzekî Suryaniya jî birin. Çi? Yekî Suryaniya jî di serê kaniyê ew jî kê birin. Eynî di heyn demê de, heyn demê de yanî ev giştî tev zincîreke bi rastî. Hesen û Seyan. Hesen û Seyan hate qetilkirin. Ev du car sê car in xwestin wî bikujin. Par birîndar kiribûn. Kî ne ev? Ev ez têr bawer im, ez têr bawer im ew in kontrayê MHP ne, girêdayê Gladyoyê navnetewî ne û serî de jî yê weke Fethullah Gulen. Me hemiya li ber televîzyona temaşe kir bin navê nifira nifirkirinê de talîmat dida. Digot hebe cem wan îstixbareta dostên me pir in, digot hebe hebe qe 50,000 in, wan bikujin koka wan ji ortê rakin. Û eva serê 15 20 sala li Başûrê Kurdistanê destpêka şoreşa Başûrê Kurdistanê ya di salê notî de dest pê kir ti pirsgirêkek tune bû. Heta not û di ji nû ve pirsgirêk deranîne pêş. Kî kir? Dîsa zihniyetê îstixbaratê dewletê Tirk kirin li derê. Têbîra me wextê salê notî not û yekê not û heta not û diduya şerê not û diduya de jî me hingî hevû di himbêz dikir wek Kurdê Bakur, Başûr, wek Êzdî, File, Bisilman ti pirsgirêkek hawa zêde nehiştibûn. Baş hevalê. Ha ev çi ye sebeb? Divê ev bê dîtin. Belê hevalê Elî em xwazin hinek dawiya bernama xwe em ber dawiyê jî ketin mîrê min. Min xwest ez vê bipirsim mîrê min bernama ewa pirsa dawî niha gelek mal û komelên Êzdiya hevalê Elî mal û komelên Êzdiya hene û neke mîrekî Êzdiya. Ez bêjim hinekî serlêdanê we we jî hewl dide ku hûn karibin va mal û komelên Êzdiya bîn ba hev û din û tifaqê di nava mal û komelên Êzdiya çê bikin. Eger tifaqê Êzdiya çê bibin çê dibe ku tiştê wiha li başûr wekî vê qîzkê jî rûnedin. Em ne wekî îşte belkî di ola Êzdiyatiyê hinek tiştek pîroz hene wekî berî çend demekê we dît ew şêxekî Misir derket televizyonê digot zewaca qîz û xortê me 11 sal in ez bibim serek ez ê bîrim neh sal a. Yanî wisa dînê Êzdiya ne dînekî wisa ez bêjim wek wan kesan bêjin dîktatorî ye. Dînekî wisa azad e vekirî ye ez bêjim hemfikr e î netewî ye welatparêzî pê re heye dînê Êzdiyatiyê de. Yanî ev tifaqî wiha di nava komela çê bibê. Yanî hûn wekî mîrekî Êzdiya hûn çi difikirin gelo ew kî hewldanekî we çê dibê ku hûn komela bînin bi hev û din? Xwedê tiştekî baş e yanî me gelek pê xweş e em hemû komelê Êzdiya Ka 40 in, çend 40 in, 48 in, 50 ne. Em hema bigeyne yek. Û bi Xwedê em gelek mihawile çi kirin yanî. Min gelek înane nekiba. Nok çekê jêk vebûn bes înşellah dîsa em ez yanî xerîk im careke dî şik ez li gel wan biaxivim û hemû ka bigeyne yek û hêvî Xwedê. Mal û komelê Êziya. Me pê gelek pê xweş e. Me pê xweş e ew jî qebûl bikin û ez xweş e hema vireke me pê hemû komela û reîsê komela û em cevînekê bikin belkî em hemû komelê Êziya heke yê Iraqê ne û yê Tirkiye ne û yê Sûriye ne em hemû Tirkiye welew bi tir hemû Tirkiye ne Êziyên me Tirkiye ne bes hindekê Iraq ji wê hindekê te em hemû bigihîne yek bo xizmeta Êzidiyatiyê û bo xizmeta Êzidiyatiyê û Me gelek bo li Elmanya bo me serbilindiyeke ka em tiştekî wisa bikin. Bi rastî eger tişkî wiha çêbibe ji bo Êzdî îtîfaqî pir baş çêdibe. Em hêvîdar in ku Êzdî jî weke mîrekî ku we bang wake bi rêya Çira TV de dengê we jî jin. Niha Min mihawle kirin bes ez Taxîba çûm bo Iraqê û Belê. ez dibim. Înşallah careke din jî mihawle kirin. Belê. Mîrê min xwazin wisa Dibê di nava civaka me de gotinekî serokatiyê bû digot îşte serokê Kurda Birêz Ocalan digot ya digot yek çiqa min rexne bike ez hewqasî bêtir ez karim kêfxweş dibim. Niha gelo pirsgirêkê wiha wek mîrekî Êzdiya di nava Êzdiya de ez bêjim nîqaş tê kirine mesela dibêjin ev kêmasî weka di navê Êzidiya weka di rûspiyê Êzidiya ji bo Êzidayetî rola xwe dilîzin karin pêşengê ji Êzidiyatê bikin kêmasiyê wan çêdibin çênabin. Wekî çav min fam. Mesela wek di navê Êzdiya, wek oldarên Êzdiya. Yani hûn berpirsyarê Êzdiyan a. Belê belê. Hûn tiştê ku Êzdatî ji we dixwazê, hûn her tiştî sedî sed durist pêk tînin. Ê Xwedê ew tiştê ji me bê em pêk tînin. Yani kêmasî. İnşallah wellahî kêmasî nabî ji me te ma kêmasî nînin. Belê. Bes Xwedê hey ew Xwedê bê kêmasî ya. Me hema kêmasî de bes ez ser aqilê xwe ser tiştê xwe tiştê bikin ez bar dikim em tiştê ji ning me em texsîr nakin. Û her kesekî êzdiyekî bivêtin telebekê ji min biket pirsiyarekê ji min biket ez jî hazir im. Yanî min gotî hemû gaşik her biraderekî bêje wela eva hosane hosane em dê bikin belkî em xwe heke em xelet bin jî em xwe durist kin. Ha mîrê min ez bêjim niha la. Yanî min mana nîne. Zimanê me wekê negina. Yanî cenabê te mesen bêje wela min bo çev tişte wisa ne wisa. Ez û tu an dê tu min qane kî an dê te ez te qane kim û dê tu fahmê bikî. Tiştekî baş e. Yanî înşela diktatoriyet û ev ling me nîne. Em em hemû birayê yekî em hemû miletê yekî heqê her miletekî her yekê zî Pisyarê bike boçî ev tişte nîne boçî a. Ez karim paşî bêjim boçî a an boçî na. Bes hêdî hêdî ya. Ev gotin ez bêjim pirsa min kir ya di nava civaka êzdiya de di nava civaka êzdiya de dibêjin berpirsyarên ola êzdiya di navên êzdiya yanî berpirsyariya xwe bi cih nayînin. Yani wisa gazinekê ji me dikin. Yanî dibêjim niha yek jê Di bilê de bala xwe bidiyê me hinek gazinên xwe ji berpirsyarê hikûmeta herêmê kirine ji Tirk her dera me kirin. Lalêşa Nûranî di bakurê Kurd başûrê Kurdistanê Iraqê de ya. Lalêş di dema tu çê pîrozgehekî êzdiya de berpirsyarê wê ez bêjim heyata ruhanî ya rûspiyê me ne, şêxê me ne, pîrê me ne li her sihê. Yanî ev di Ewropa de hene tişta. Di wê dê de ez bêjim vê xizmeta berpirsyariya êzdatiyê ku weke ciwan tê xwestinê. Em mînak bidin Lalêş Dora wê çima wisa ne zêde wekî ku em dixwazin bingehekî ola êzdatiya û tişkî pîroz e nayê yanî wisa ne ew a ne ez bibêjim wekî ku em dixwazin hatî sûrekirinê hatî çêkirinê lalêş di do xêr û xêratekî wê ku wekî gava di berî em te bernameyê jî bo kir rast yanî xêr û xêratekî wê ku hat gelo ev berpirsyar karin nav feqr û feqîrên êzdiya hinekî wisa alîkarî bin jê re yanî ev gul û gazincê êzdatiyê ji me tên kirinê. Xwedê tu zanî ew bi xwe bi nisbeta min xêra êzdiya ew çend sal e em dixwîn bo mesrefa êzdiya bo bo me eleqe tê li gel dewleta li gel dinyayê li gel reîs eşîreta bo li gel hizba hemû em hebû yanî mesref bo diya û piştî hingî me ew kir. Pêca min dît milet pêxweş e meselen û min şik min şik pêxweş bû min 97 sala 97 berî 16 sala min nîvek ji xêra xwe teberra bikirin bo feqîr û belengaz e me lijne çêkirin û keşke lijne mewcûd e. Ev çar pênc sala min viya min got min got elhamdulillah îmkanat min elhamdulillah ez dê nîveka dî şik dê teberra bikim hocam. Noke dîsa li vê salê Min teber'a bûm bi çend hemû xêra min û heta hetayê şik. Min heta ne teqaûd be ne min tişt ez bêm hemû xêra bo belengazî bo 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 xizmetkarê dizdiya bo medreseyê dînî ya bo medreseyê te wêne min hemû min wê teber'a kirin û lijne û Mîrê min tu wa xêr û xêra te bela bike çira tevî ji bîr neka. Çira tevî jî feqîr e ha. Ne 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 min ev xêre kiriye bo salekê. Heta hetayê çend xêra êzdiya bo bê min bûn heta hetayê. Ê heta çira TV jî em jî kê para xwe şa dixwazin. Ne telebe bikin na çiye moçiye. Heftê lijne tê te çêkin bimîsin heqê we şikaya. Heqê me jî. Em jî aliyê êzdî Iraqê dikin mîrê min. Belê saet xweş dana wela me kêfxweş bin em. Serçava ma ne qisye çi ev tiştê bitin min nebêt ez tedexilê bikim bijim te nafî lijnekê bide danan şingarê şwelatê şêx Şevê yê baqij lijneke mezin dê danîn wekî berlemanekî me îne te çêkir. Ji wî berlemanê ji deh kesa ser sindoqê dê bin. Hindek şingarê hindek şevê yê temîn hemû ew ew deh mirov ne dê ne bijartin ji wan sed mirova ew bêjin me filan û filan bên û ew dirave dê bo wan bidin. Belê. Mîrê min em gotina wê dawî jî bigirin. Em ê dawî bi roma xwe bînin ya wa tevî giştî piştre hapê Şêxmûs û hapê Şêxmû heval Elêw jî gotina wê dawî ji bo Çira TV, ji bo Êzdiya, ji bo Tifaqa Êzdiya û dixwazin çi bibêjin û her wiha jî pêşewa de ez bawer dikim ku vegera welat jî heye û çûn hatine wê Ermen Gurcistanê wan jî kê hene hinekî hûn ser navê Êzdiya çi nû tên. Tifaqê ji Êzdiya tê xwestinê. Wellahî ez berê hemû ke ez pîrozbaya Qenatê Çira. Çira Roj Çira Roj TV TV dikim û tiştekî gelekî baş bû bo miletê Êzdiya wekî ew ê me bêne gotin tiştê qewlê me bêne gotin ilmê me bête gotin tiştê me pêwîst bin bêne gotin hemû tişt bêne gotin tiştekî baş e û heke me me pê xweş şik miletê Êzdiya heke ew bitin yardimê pê Wan dit gelek me pê xweş e. Me divêt çiya roj TV necahetê werketin. Me nebêt paş ve me divêt pêş ve biçitin. Belê yanî bêjin gerek Çira TV bêtir hemû êzdî li xwe derkevin êzdî piştgiriya Çira TV bikin dam dengê te jî dibihîzin. Çira me divêt çavê xwe bidine Çira TV çunku heta noka Çira TV bi tune ye. Û ma qiraşê warê kilamê wan dayîne ma Nêçîrvan gotiye qiratekê dî dibe weyne derê bila Iraqê ew şikew kirin vica Em ê bikin çira diduwa. Em bila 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 çira diduwa. Belê em jî çira diduwa saet xweş rast e. Be çendî çêbitin bo me baş e ne Saet xweş rast e. Her qenatekê derkewt bo êzdiya fela neh deh qenatê de ne zerer e. Pîroz in tiştê baş in. Hezar qenatê de ew ne tiştekê ew e. Veca me gelek pê xweş bûn û me Em gelekî ji we sopasiya û hema dikin û îdara Roj TV û xatir Çira Roj Belê. Çira TV. Çira TV. Belê mîrê min zor spas dikim belê go gotina. Belê ev pê Şêx Mûs ya te dawî jî dawî ya te jî. Ez dixwazim vêya bêjim bi rastî wext tune bû. Na na gotina wê dawî dixwazim bikin hindikî dawî bi rastî ji ser tifaqê dixwazim bêjim. Di lev dosya giş dosya Êzdiya ye a 35 sal berê ye. Giş tiştê muhîm tê de ne. Ne hema mala xwe rûniştî bûn û a Ewropa em qebûl kirin. Em rojekê li ser we taybet bernamekê çê bikin. Yanî bi meriv gerek xebatekê bike. Her kes şêx, pîr, pêşîmam, mirîd her kes gere tiştekî bike. Meriv mala xwe rûnê tiştek çê nabe. Em rokê li malekê bûn, taziyekê bûn. Êzdiya gazin kirin got wele mezarek me ji xwe re bikiriya. Ez hatim malê mektûbek min mezarê Hanover re yazî kir, la heyva daye me 400 mirî tê çêbê bûye weke maşallah Xwedê bê zî wek ziyaretekê. Ê peyva min a dawîn ser tifaqê ya dibêjim, êzî tifaq bikin û ji xwe re van ciwanê me rabûne, giş zane bûne û giş yekîtiya xwe çêkin û van dernegê me, dernega Oldenburg, a Ler, a Dinê, van dernegê ne nava yekîtiyê de bin jî giş xwe bikin yek. Û xebatekê ji bo vî em nabîn em ê dînekî nû çêkin, em bên bila dînê me wenda nebe. Û ji bo pêşiyê em tiştê wiha bigirin. Û gelek êzdî radibin dibê em ê vegerin welat û nizam çi û filan di wan tiştana. Bi van tiştana gava çê bibin dilê me gişa sar dibe bi rastî vegera welat îro qet nakeve serê me. Bilê. Û çira TV ser xêrê be. Û dixwazim ban miletê êzdî jî dikim gijî yardima çira TV bikin. 30 sal berê em televîzyona digeriyan, televîzyon tune bûn, çira TV çêbûye ji bo me gişayê. Belê, Apê Şemo spas. Ez yanî banga min ji hemû êziya ye û çira dîsa jî li hemû êziya pîroz be, li hemû gelê Kurd pîroz be. Hemû kesê me temaşe dike, silavên min li hemû kesên ku me gudar dike û ê gudar bike, silavên min wan hene û hemû kesê hazir jî. Spas. Çira pîroz dikim. Xwelê Elî, Kurda Sûsa. Ez jî ji bo vê bernama we çêkirî spas dikim. Banga min li hemû êzdiyê cîhanê heye û hemû kurdên welatparêz heye li vê civakê, li vê baweriyê, li vê olê xweyî derketinek ji me re derdikeve pêş, pêwîstiya wê derdikeve û banga min ji hemû êzdiyê Şengalê re heye bi taybetî li her cîwarekî wan bi çend loriya kar bin, zad û zawade hazir bikin derbasî alîkariya birayê xwe yê Kurdên bindestê Sûriyê an jî Kurdistana a ku îro azad dibe li wê derê hemû rê û derfet ser wan hatiye girtin, qatlîamê dikin, ew li wê derê xîret û û rûmet û namûs û hisyeta wî miletê ji bo bê parastin dixwazin wana birçî bikin, lewaz bikin, hewcê xwe bikin. Do bû kesî ji me nikaribû derbas be ji mayîna, îro bi hezara dewleta Tirk dişîne ji bo kuştina wî miletê wî civakê û di nav de jî zêde 100,000 êzdî hê jî li wê cî jiyan dikin û gelê Kurdistanê wê derê hemû ê azadîxwaz ê biratiya gelê xwe dixwaze li hêviya alîkariyê ne û ez dibêjim Kurd dawî de beriya niha sala 2007 me bas kir. Kî, çima û sebeb çi bûn? Îro jî bi qetilkirina wan hevalê Parîsê ve girêdayî ez şube dibim, şuba min e bilind e hem ya Moskow, hem ev keçik, hem ev êrîşa Serêkaniyê bi hev re girêdayî. Me got ya koalîsyona qatila heye, hevkariya qatila heye. Evena hay ji xwe em hebin, civaka me hê jî li Başûrê Kurdistanê çêtir divê hay ji hev hebe, hay ji xwe hebe. Vê demê xezebeke zêde ber bi dewleta Tirk ve tê. Em ji dema 2007 hîn zaftir fikara ger em bikin hay ji xwe hebin, ne em bitirsin bişkin, Lê em xwe biparêzin. Lê em gereke hem xwe biparêzin hem li hev xweyî derên û em bikaribin rêxistinekê xwe ya ku ne înkara welatê xwe, ne înkara esl û esasê xwe, ne înkara kurdayetiya xwe, ne dijminayetiya Kurdistaniya Kurda lê em bikaribin biratiya xwe çêkin divê em jî bi destê xwe rêxistinê xwe xurttir bikin, bi hev re bimeşin. Ez car dinê. Vê ewê dibêjim zor spas ji bona vê bernama we û silav û hurmet ji hemû kesên ku temaşe dikin re. Belê zor spas. Ez jî bêjim mîrê min û gelkî bi xêr hatin û apê Şêxmûs, apê Şemo, avalê Elî bi rastî ber bernama bi we çê dikim. Zor spas. Xwedê necahetê bide û pîroz be. Spas ji bo hatina we ji bo rûmet da civaka me û rûmet da civaka Kurdên Êzdî jî ki ji bo hatina bêjim bi xêr hatin. Belê temaşevanên hêja em îro jî gihiştin dawiya bernama xwe bernama rewş. Em zor spas dikin ji Mîrê Êzdîya Mîr Qasîm ku bi xwe jî kê bû mêvanê civaka Kurdên Êzdî û her wiha jî kê Mîrê me ku bi xwe di vê dê de hêstê xwe yî weke Mîrekî Êzdî anî ser ziman. Em hêvîdar in bangawaziya mêvanê me yî stûdyo her çar mêvanê me taybetî Mîrê me ku bi xwe ew zanê bangî îşte wan kesî ku berpirsiyariya vê tiştî girtina ser xwe û vî tiştî îşte bi rê ve dibin û serkêşa wê dikin ku vê bi bangawaziya Mîrê me vala berna di destê wî jor nemînê. Em jî kê di vê de ser navê xebatkarê hemû hevalê xwe yê Çira TV taybetî video ya Yatar Video Yatar Stûdya Yatar Video em bêjin hevalê Smaîl Taybet govka ked û yemeka hem me re jî dît em spasê xwe ji wî jî dikin em bêjin heta bernameyekî de û hela hela tifaq hela hela yekîtî em hêvîdar in ku ev tiştê dengê me bigihê hemû cîhanê ev xwestekê me îşev pêk werin û em hêvîdar in ku êzdatî xwedî derkevin vêga dem baş bimînin di xweşiyê de. Heta bernameyekî din.